Piştî referanduma li Herêma Kurdistana Iraqê li ser sînorê Kurdistanê, artêşa Tirkiyê tedbîqateka leşkerî pêk anî digel leşkerên artêşa Iraqê. Serokkomar û Serokwezîrê Tirkiyê peyamên tund didin li dijî Herêma Kurdistanê û referandumê jî weke xiyanetê binav dikin. Serokwezîrê Tirkiyê Binalî Yıldırım, roja pêşemê di daxuyaniyek de got li deriyê sînor mixatebi me Iraq be. Li balafirgehan mixatebi me wê Baxda be û di hemû faaliyetên me yên aborî de mixatebi me ê yekemîn wê rêveberiya navendiya Iraqê be. Parlamenterê HDP'ye Amedê destnîşan kir ku çareseriya bi leşkeran ne mümkün e rewşê baştir bike. Bi eskerî çareserî ne mümkün e çêbe. Esker ji bona savunmaya, ji bona parastina wexta ki hêrişekî yek devletê de nav yek devletê de êrişekî çêbû, eskerê ev devleta xwe, hudûda xwe, gelê xwe parastin dike. Her wisa ji bo gefên li ser girtina deriyê Xaburî jê got di vê rewşê de ê di serî de zirarê bike wê Tirkiye be. Habûr, deriyê Habûr eger başûr ev deriyê de yek kazanç dike, Türkiye sê kazanç dike. Yani wexta ki deriyê Habûr bê girtin, serî de wê Türkiye zirar dike. Parlamenterê HDP'ê Amedê Nîmetullah Erdoğmuş anî ziman ku ew dixwazin deriyê Xaburî bibe deriyê xêr û bereket û diyalogê. Lêbele em dixwazin ev derî bibe deriyê xêr û bereket û ticaretê, diyalog û mirovatî û din wisa dibêje, exlaq wisa dibêje, cîrantî wisa dibêje, dîrok ji me re wisa dibêje. Heqê me ser hevdû henin, heqê birayê me başûr ser me de heye, heqê me ser wan de heye. Bi dijmenatî tiştek çê nabe, bi dijmenatî bê zirar û ziyan û xesar tiştek tune. Xecican Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.